Boçî civak bendiyê pariyê Ahê ji derdê dil neket herçî nedî azarê. Diya tivengê bersiva namêt min bide. Tavanê şêrê tu napezin pasewanê dar beriyê tu bivira tu gezin. Dem baş bînerên hêja di vê xelekê de ji bernamê Aso bi xoşhalî ve em rabûne bi mêvandariya şairê berêz Ebdurehman Bamirnî. Mamosta tu gelekî bi xêr hatî evê dîdarê. Gelek spas, serkeftin bo bernamê hewa. Spas bo te. Mamosta bêguman cenabê te serboreka taybet şerî de heye. Destpêkê û tu şer çawa li rastî êk hatin? Hevalînê min û şerê geleka kevn e. Eger ji temenê xwe hesab bikem zêdetirî 25 sala 26 salan e. Li sala 87 bû ez hingê 17 sal bûm dema yekem şer min rojnama hawkarî de belav kirî. Sala 87 jî wek berî serhildanê Renge ne wek vê gavê bîtin dezgehên ragihandinê gelek mişe bin, pertûk û rojnamên Kurdî hebin. Gêtinê rojnama hawkarî derket heftiyê rojê çarşemê bitinê derket. Ew ê jî rêja ev tiştên badînî hatine nivîsîn geleka kêm bû di wê rojnamê de. Heza me ji wê salê pê kir û salekê berî hingê min hinde reş reş nivîsîn bes êkem şi'ra min ku min belav kirî di rojnameyê de bû sala 87 vedigerîtim. Belê. Tu di çend qonaxê giring de derbas bûyî vê serborê de. Çi çi wîstgehê tu zat yanî yê di yê di mukum û giring hene Wek serbora min ya nivîsînê ez zêdetir ez behs bikem ku ya ji min ve te merema pirsyarê jî ew. Min destpêkê cara êkemîn min çîrokê dest pê kir. Min çîrok nivîsî. Ez û hevalekê min dema me viyayî belav bikin ew şi'r nivîsî min çîrok nivîsî. Ji ber ku li wî demî xetê min ê nivîsînê yê can nebû. Şi'ra wî belav bû, çîroka min belav nebû. Li vê dirikê min gotî ma bo çi ez jî şi'rê nanivîsim. Şi'r çêbîtin rêzên wê dikurtin herêk peyvek du peyv bîtin. Min şi'rê dest pê kir û min berdewamî da nivîsîna şi'rê. Bes ji bilî şi'rê jî ji ber ku serbora min a nivîsînê gelek e û demê min hemî jî zêdetir di nav pertûkan de boriye û di nav nivîsînan de boriye û ta vê gavê jî yanî her wekî karê min ê serekî ku wek nav sernivîserê rojnameyê bûme pa jî sernivîserê govarê bûme yanî Biyavê min ê karî yan demî wel min dikir ku ez pêtir xwe nav biyavê nivîsînê de bînim. Biyavê nivîsînê jî mirovî rengê bi tenê li şi'rê bi tenê ne rastî nîtin. Min gelek biyavên dî de nivîsîn kirîne. Ji wan pertûkên min heyên tanûke 12 pertûk binê çapkînê ji bilî ku du sîkek di ber dest in û du sê pertûkek yê elektronî jî min yê belav kirîn. Min çîrok nivîsîne, min babetên nerexneyî, şirovekên nerexneyî nivîsîne, min ser edebê klasîk pertûk hene, min di biyavê rojnamevanî de pertûk hene, di biyavê folklorî de me hene. Min gote te ji ber ku demê min hemî yê nivîsînê bûye ev salên temenê xwe yê nivîsînê ez hesab bikem, min bi tenê bo şi'rê bi tenê nehêlaye. Belê. Şi'r û ciwanî di şerê te de dibine êk riste. Ev e helwîstê te ye yan jî tu xwe wisa nîşan de tu bigehînî te vê vê peyamê bigehînî te wergirê xwe. Zanî eger mirov bixwe te ciwaniyê ew tiştê serinca mirovî radikiştin bo ciwaniyê tiştekê nû ye bo çavên mirovî yanî xweziyekê dete mêşkê mirovî bêhnfirehiyekê dete mêşkê mirovî. Nivîsîna şi'rê bi xwe jî cudatir hemî biyavekê dî yan hunerekê dî yê dariştinê û dahênanê. Şi'r, şair yan hozanvan hewl det li berkirineka dî yanî cil û bergekê dî eger kurdîtir bêjim dikete ber wênekê dîtir yanî Li vê dirkê dema li berkirineka nûtir û hemî dahênan û xeyal û hest û nestên xwe û sinetkariya xwe ji bagrawendê xwe şair vê vê şi'rê de mezêxîtûn û berhev diketin pêşkêş ketin yan dan te ser laperên balavokek ya çi rojnameyan govar bît yan bixwînîtin dê hewl datim ciwantirîn şêwe berçav. temaşa bike, nimayîş biketin. Li vê dirkê ev ciwaniya henê ez barim şindê dihêtin. Yani ciwaniya şi'rê ew e ewa şair gelek mandîbûnê û zehmetê û dahênanê ve radibet heta ku ew ciwanî jê peyda dibîtin. Belê. Kesên şi'rê te xwendî hestê bi cîhaneka ji xemgîniyeka nazik dikin. Nimûne ez û dara çinarê. Belê. Wek nimûne. Egerê vê çendê bo çi dizivirît? Ji ber ku Kurdistan di gelek serbora de bûriye yanî derbit qonaxan re derbas bûye qonaxa ew ez behsê temenê xwe yê nivîsîna şerê dikim min berî serhildanê nivîsîne renge ew du sê salê berî serhildanê bandoreke taybet li ser mirovî hebît piştî serhildanê bo nimûne Qeyran hebûn û giranî hebû, barûdoxê xelkî yên jiyanê yê nexweş bû, şerê navxweyî hebû, cûre tirsekê yanî evana hemiya rengvedan şerên min de peyda kir. Ez nimûnekê bêjim yek ji nivîskarên rexnegir mamosta Emîn Ebdulqadir rexnek li ser şerê min nivîsî du jimarên Govara Raman de belav bû. Gote min rîprî gote min gotî heko mirov şerê telxînê tin ji dîwana te yekê barana dîna mirov gelek cûrên rexnê û ev tiştên nearamiyê yanî hestekî gelek cudatir mirov bînîtin şerên te yê dî min gotî ev tiştekî zûrê aşitsaye ji ber ku temenê serhildanê heta sala 2000ê Me komeka giriftan û gileyan û arêşeyan hebûn. Barûdoxê xelkiyê nexweş bû, xelkekî hejar bû, xelkek neyê aram bû, şerê navxweyî hebû, lêk têne gehiştin hebû, barûdoxê Iraqê û neyê aram bû ka dê çi lê hêtin û ev ê hemî xwe bi xwe bandorekî li ser mirovî peyda biketin ku şi'ra mirovî de reng vedete be. Bes Piştî 2000ê cûre rêkeftinek navbera hizbên Kurdî de peyda bû, cûre aramiye peyda bû. Layê xwarinê û giraniyê û tişta guherîneka dî peyda bû. Sala 2003 piştî azadbûna Iraqê rewşeka dî hate gorê cûre demokrasiyek peyda bû. Yanî bi hemî rengekî ve xweştir lê hat. Ev jî tiştekî gelekî normal e dema mirov gelekî birsî bî li cihekî hizra mirovî dê li ser çi bîte çêbîte renge li ser pirteka nanî bi tinê bîtin. Dema ew pariyê nanî bi dest mirovî dikevîte hingê mirov dê hizrê li pêxwarinekê ket û dê hizrê li vexwarinekê ket û hosa jiyan bi xwe etekîtên jiyanê hosa ne yanî xweşekê çend mirovî xweşek hebî dê hizrê li tiştekê diketin. Hosa ev gorîn li tenê nav şerên min jî de Reng vedayne ve. Ber. Ya şiva belkî te ew hindek hozan belê hozan jî kerem ke bû me baş bêjî. Min şerekî amade kirî bi navê demjimêr temenê min nanivêsî zêdetir min ser bajarê min yê nivêsî wek kesek ez bajarê xwe bînim û ez zêdetir şerê xînim. Demjimêr temenê min nanivêsî. Ez bîriya hemî tiştên gundê xwe dikem û Her cihê ez diçimê ez bêhna gundê xwe lê dibînim. Temen seferê daye û ez bi hostekê ji gundê xwe dûrtir nabînim. Demjimêrê ez ji bîr kirîme û çi dî temenê min bo min xem nîne. Ta seferekê bikem divê ti riyekê bigirime ber û ji bilî riya gundî çavên min çi dî qetre nakin. Çi riyên dî nînin min derbazî berê veyî xewnên min bikin. Çi riyên nû nekeftîne ber sînga min û li hemî kolanên ez lê duayên gundiyên min in, silavên gundiyên min in, şahî û behiyên gundiyên min in. Li cada henê hêj eqiliyeta gundiyên min kêşeyên xwe çareser dikin. Li kolana henê hêj jin ji ber namîsê pêçekirîne û ebayên xelîcî li ber in. Îşka henê hemî birane û pismam in. Teqwedar in û ser û dilên wan êk in. Xewnên wan berûykên wan in, jinkên can in, siyare û pare û piyasên cadan in. Heman xeberên gundiyên min. Navranên êk dibene ser gulên spîndara û namîsa êk û du diînne ber filsekî. Sera kerkekê avê xwînê dirêjin, bo ez benî dimirîne û lebê û belê ne. Ez gundî me û. Ez gundî me û ez çend pirt û bilav im. Pirtek li cihê ez lê ji dayik bûyim. Êk li kolana min yarî lê kirîn, êk li hola hûn nûke lê guhdariya şi'ra min dikin. Ez hemî tiştên xwe di vê seferê de dibînim. Çavên mamizekê, pûşiya gundiyekê, ez û temen siyarî êk geşteyne û êk derav xewnên xwe dinivîsîn. Ew bi teknolojiya xwe û bombên xwe yên nîtrojînî û ez bi gopalê xwe û eqliyeta xwe ya çiyayî. Ez berî temenên xwe re dikem û dem ji mêr temenê min nanivîsît. Ez bêyî temenê xwe çi me? Ez bêyî pêşkeftin û guherîn û nûyîkirin çi me? Ez bê bajêrîbûna gundê xwe çi me? Tariyekê dibînim û pêngavekê pêş dihavêjim, hizaran berze dikem û hizarên dî têt hilingivim. Ez çend musafirekê gundî me. Çend biçim ji gundê xwe dûrtir nabînim. Ji gundekê wêran, gundek di qapî tê bajêrî de. Wêran di rêvebirina ne rêveberan de, wêran di siyaseta ne siyasiyan de. Ez bijaleme û hêj ez yê li pirtên xwe digerim. Ez bijaleme û hêz ez yê li mîlên demjimêrê dinêrim. Pirtên min seferê dane û mîlên demjimêrê li ser îktîsiyar in. Pirtên min li cîhanê digerin û xewnan pê ve dibînin. Mîlên demjimêrê temenê min ji bîr dihêlin û nanivîsin. Mamosta, di şehrê cenabê te de jiyan ya helawîstî ye. Eve rastiyek e yan jî pena ye bo nehêniyên şehrî? Renge jiyan ku ya helawîstî bît ji ber ku jiyan berdewam nûkirinê de ye û beramber diguherîne berdewam diguherîne de ye mirov jî di her biyavekê karî de bîtin divê tu xwe gel wan guherînan biguncînî tu gel wan nûkirinan berdewamiyê bidet lê dema Jiyan ez zêdetir behsê baroduxê nûke û ew ew tiştê em di nav de dijîn em ji ber ku vê gavê teknolojiyayê cîhan gelekî nêzîkê kiriye wekî gundekê biçûkê û ji gundekê biçûktir jî hêşta biçûktir jî lê kiriye. Mirov neçar e hingê ji xwe jiyanê ew cihê mirov lê dijî ew jîngeha mirov lê rabûye û mirov hez dike guherînê û pêşkeftinê bi xwe ve bînît mirov berawird dike digel cîhana ji derve ev va mirov TVyan de dibînît û mirov di kompûterê û înternetê û van ciha de dibînîtin mirov hez dike jiyan ya helawîstiye helawîstina vê jiyanê jî karkirin bo divêt ew karkirina henê dê çawan peyda bî dê çawan guherîn bi ser de dêtin renge Nav şi'rê de şair tê rengekî hewl datin rexneyên xwe, gil û gazindeyên xwe bi her tiştekî wê li vînê bêxtê ku her hilawîstî nemînîtin. Yanî her wek ku min gotî beref wê li vînê wê wê birêveçûnê biçîtin. Belê. Mamosta eger jin bibîte jêderek di şerê te de, jin. Belê. Çi di astê mirovatî de yan çi di astê dahênanê de. Aya ev selmandinek e ji cenabê te yan jî şi'r bi xwe bi xwe kiryarekî ciwaniyê ye? Şi'r bi xwe kiryareke ciwanî ye. Jin bi xwe jî jin û şi'r renge li du tiştan nêzîkî yek bin ji ber ku her du hest nas dikin. Yanî bi renge mirov Ciwaniya şerê tu neçarî dema şerekê nivîsî mamelê gel şerekê dikey tu hest hindek hestên naziktir teamilê gel wê şerê bikey ji bilî ez nabêjim di barûdoxekê taybet bî tu şereka hemasî binivîsî û her çûn û ewê dî binivîsî wek dî eger şereka zêdetir Mirov mamelê gel çê dirustkirina wêney biketen ev wênê henê ciwaniyekê pê bexşîten gelekê dûr nîne ji wêneyê jinê ji ber ku jin bi xwe jî her wek ku min gotî hest nazikiya wê jin temamkirina zelamekî ye zelam ew çavên pê berê xwe dide jinê renge Berê xwe daneka zêdetir wek ciwanî bîtin. Her her ji ber vê jî her dem jin jî hewl dan xwe can bikin û zelam jî hes hewl dan li wan jinan binêrin ew ên zêdetir ber caniya xwe re biçin. Belê mamosta. Tu çawa azar û azar û hêviyan di êk helbestê de mil bi mil wan digel xwe dibe te vehandina wiyariya xwe ya şerî de. Şerê de mirov pê dat ku tu pişê şereke ciwan binivîsî divê te backgroundekê. Merîfiyê rewşenbîriyê baş hebît. Ev backgroundê merîfî rewşenbîrî jî ji çi peyda dibît? Ji renge ji ew givaştin û yan fişarên dewrûberên mirovî yan ew jîngeha mirov di nav de rabît evên henê kartêkirinê li mirovî dikin. Merîfiyeta xwe mirov background û merîfiyeta xwe mirov ji wî tiştî werdigirît evê mirov dixênîtin. Mirov renge ji berê xwe dana filmekî bît, ji renge ji guhdana stranekê bît, ji mamela mirovî digel digel heval û digel qutabxanê û digel cadê û digel dikanê û digel hemî tişta ev hemî dibîte paşxaneyeka hizrî li dev mirovî peyda dibîtin. Evên henê jî renge vica çi pilanekê negatîf yan pozatîf kartêkirinê li mirovî dikin û mirov Wî tiştî nivîsîtin yan ew tiştê henê ji mirovî peyda dibîtin yê mirov hest pê diketin zêdetir. Belê. Mamoste te te seqayek taybet heye wextê tu tu helbestê dinivîsî? Seqayê min ê taybet zêdetir tinêbûn e. Renge ez ev tinêbûna henê bo min xweş bît ku ez di şiirê de bimînim ji ber ku Şi'r tiştek e, her wek ku min gotiye te divêt mirovî backgroundekê baş hebî. Da tu bişê kontakê digel wî backgroundê henê jî da bikey, divê tu di bêdengiyekê de bêdengiyekê de bijî. Da tu bişê ew tiştê te divêtin ji paşxaneya xwe ya hizrî derbêxî. Nivîserekê nivîserekê dibêjîtin ew tiştê rojane dikevine ber singê mirovî û ber çavên mirovî û ber guhên mirovî mirov dibînît yan ew tiştên rojane Mirov dixwînî to berê xwe dide tê û guh lê dibît. Ew hemî çîte di paşxaneya mêşkê mirovî de renge mirov pertûkekê bixînît bes piştî du roja pirsyara ji mirovî ken ew tişt li bîra mirovî nebin. Bes dema mirov pêdivî dibîtê çi dîtineka dîdareka rastewxwe bîtin yan di haletê nivîsînê de bîtin ew bi xwe otomatîkî Mirov kontakê digel diketin yanî ew tiştê pêdivî otomatîkî ji mêşkê mirovî mirov dadirêjîtin. Belê. Aya tu caran tu gehiştiye ew ê radê henasiyê bi şerî bike? Min hema dîwaneke min xwe henaseyên şerî bû. Ez zêdetir vê bêjime te. Dema ez şerekê nivîsim ez ji wê şerê bi dimahî dihêm Ez hez dikem bargiraniyek ser millet me rabû. Yani çawan keseke misafir bîtin ya pir yekê biçîtin û vica çi trombêle da bî çi piya bîtin û gelek biçît heta digihîte armanca xwe şinî hez bihên vedanê û xweşiyê û aramiyê diketin. Dema şi'rek nav leşê min de liv livîtin yan ez wê şi'rê ve mijîm çiko şi'r def min xwe Tu rojekê da nahête nivîsîn. Renge ez hindek ser qelema binivîsim bes piştî hingê şi'r xwe proseyeke ji dahinan û xeyal û hestan zayden digel temamkirina wê ku sinetkarî ye. Ev hemî şi'rê dinivîsin. Vêca dema ez Hindek ser qelemka yan ez hest pê dikim ew tiştê min dev xwe nivîsî wekî reşreşê di xwe de ku dê şi'reka ciwan ya ya tijî ya ya pengiya ya di nav de bes hêviya peqînê ye ew peqîne henê jî wek sinetkarî bû divêt ez hest ne aramiyê dikim heta ku ew ew şi'r dihête nivîsîn û ez hest pê dikim ev e min tiştek encam da hingê ez hest bêhnvedanê û aramiyê dikim. Belê yanî em çên bêjin te nearamiyeka dahînanê ya heyî. Nearamî tu neşî vî rengî bêjî çunku ev nearamiya min jê behs kir renge dev stranbêjekî bîtin heta xwe klîpkirina strana xwe xilas ket renge Dev kirêkarekî bît heta digihîte demjimêr çarî êvarî û karê xwe berdetin. Rengel dev şofêrekî bît ta kaf rê xwe digehînîtin û neferê xwe danîtin. Yani merema min dema mirov digehîte amancê ew tiştê tiştê mirov pê ve mijîl mirov geşte amancê Hingê ew aramî li dev mirovî peyda dibîtin. Şi'rê jî da vica prosa şi'rê renge dirêjtir bîtin ev prosa ev nimûnê min bûte gotîn û ya ya rengekê dî bî cudatir bîtin yani. Bo hezkirina jinê ya heta hetayê ye. Aya ev serkeftin e yan veguhastin e wek şopeka dahênanê? Merheba te hezkirina jinê wek eşq wek ji ber ku Jin tişteke zalamê ve girêdayî yanî mirov pêkhatiye ji du regezan regezê jin û regezê mêr yanî her du. Temamkerên êkên her ji qonaxa zarokênî û ta qonaxa pîratiyê û her ji ber hindê jî hevjîn yanî hev mirovê hevjîn êk pê têne niyasîn. Ji ber hindê jî ev proseye berdewam e. Li vê dirkê jî ji ber ku du regezên cuda ne, du eqiliyetên cuda ne, du hizrên cuda ne û herdem jî hewl den xwe bi rengekî û duya bigehîn êk temamkerên êkên vija çi bi sohbetê bît û rûniştê bît peywendiyê bît digehine êk li vê dirkê ev ciwanka heta ciwankarî û stran û muzîk û şi'r û ev hemî vê peyda bin xwe li dev giyaneweran jî dibînî ev giyanewerê nêr cûra semayet ketin dema ku bala eva mê bikêşitin yanî her êk tebîrê bi rengê xwe diketin bo jin yan regezê mê. Mamosta bo şi'r wekî hunereke cîhanî ev roke li ber nemanê ye. Em neşên bêjin şi'r beref nemanê ye ji ber ku şi'r her ya hey û dê her mînî jî renge em bi rengekê dî berexe deynê ji ber ku vê gavê alavên berêxwedanê, alavên guhdanê, alavên xwendinê gelekên mişe bûn renge bisporî di biyavan de peyda bîtin. Renge berî 20 sala me êk şeşa televîzyonê yan du sê şeşek hebin nûke kontrolê em şên berexedayne hezara wê ve yanî yê li ber destê me dê lêk xulipînî renge me hingê çend pertûkek hebin nûke em şên te divêt çîrokê te divêt şi'rê te divêt ewî yanî merema min an ev tûrên komelayetî yanî Xwendevayê şi'rê dema dimînît ew xwendevayê henê xwendevayekî taybet mînîtiye bi spor dimînîtin yanî renge berî nûke her kesekê ba çîrbît xwe bi şi'rê vemijî dikiriba hejê kiriba yan hejê nekiriba ji ber ku volatîl defî gelek hebû ew tiştên wî mijîl dikin yan hesên wî têr dikin renge çi biyavê dî nebûn bes vê gavê ji ber ku biyav gelek li ber singê tû difire hen û şêt Her tiştekî de wan wê valatiya li dev xwe tijî biketin, rengê pêdivî bi şi'rê nebît, bes eve wê ramanê nadet ku şi'r berev mirinê ve biçît. Be. Mamosta ege em parçe hozanekî. Ez bo te hindek karîkaturên şi'rî bixînim. Bele. Kerem. Karîkaturên şi'rî ji ber ku min Heft salan têkelî gel rojnamê kiribû û gelek caran jî pirsyar tête kirin û rojname tiştekê melmûz ve yan hestpêkirî ve û şi'r xeyale çawan her du gihîne ey vêca min wek şair û wek rojname ve zêdetir min hindek karîkaturên rojnamevanî yê dinivîsîn û ev her wek waqi'ek jî ku ev bajarê em tê de dijîn. Karîkaturên rojnamevanî rûydan. Fotografek dest ji karê xwe radiket. Fotograf nigeran e. Kamîre wek wî bivêt, neşêt wênên ser û çavan hilînît. Çêrok, feature. Rojnamenivîsekî sotina kiçekê kire dûvçûn. Hêşta çêrokê dest pê nekirî, gefên sotneka dî bû çûn. Sernivîser. Siyaseta rojnama wî ne bi dilê layanekî siyasî bû. Şîna gefên daxistinê pê alînkên siyasî siza bû çû. Hewalsaz. Piştî bandîbûnê manşêtek bû gendeliyekê hilbijart. Rojname nehate daxistin û ne padaştkirin. Hewalsazî li pişt laperê hemereng xwe veşart. Sekretêrê nivîsînê. Berpirsekî bi namekê sekretêrê nivîsînê bo erşîfî veguhast. Hewal ciwan bû, taytiliyê germ bû. Berpirsî wênê xwe di gel da nedît. Rîportaj. Her tiştê wî viyay di vê rîportajê de yê hatiye xwar. Ciwan çawan bi berjewenda rojnamê dixwazît û bo cihên peywendîdar baş wesa hatiye dariştin. Proje. Çeqçeqa filaşiya û kamîrawî bi tenê li dûr Seydayê dizivirît. Li wê vetir hilgê hilka pîremêrekî ye û bin setlên çîmentoyî ve pişta lê bûye kîvan. Dîdar. Berî dîdar di gel de bihête belavkirin çi tiştek li bîrê nemabû. Piştî dîdar hatiye belavkirin hemî hevalên xwe bi dîdarê û bersivên xwe agehdar kirin. Dadgeh. Hatiye nivîsîn her babetek derbirînê ji nivîserî diket. Li beramber dadgehê jî destên sernivîserî kelamçekirî ne û gunehbarê êkê ye. Design. Te çawa divê dahênanê derhênana hunerî de bike. Ji bîr neke wênê seyday û berpirsî nebît ew xeta sor in û wek wan bivêt belav bike. Raport. Hemî rûydan û kuştin û sotin bine raport û dihêne belavkirin. Ji derê hemî rûydana jî qedexeye bo rojnamenivîsî û rojname pê dihête daxistin. Pîşe. Her karê tu bikey pîşe ye û dê xêzana xwe pê bi xudan key. Tenê nivîsîn nebît, mandîbûna xwe hemiyê dikeye pertûk û herwa belav key. Belê. Deselat. Deselata şemiya biçûktir dişêt rêpîvanekê dirust biket. Deselata rojnamevaniyê boq lêdane û neşêt bergiriyê ji hebûna xwe biket. Guman. Rojnamevanî ziman û guh û çavên xelkî ye. Ew rojnamevaniya tête kirîn û xwendin jî xelk li latekê ye û ew tiştê tête belavkirin li lateka dî. Belê dest xweş. Te xweş te din. Mamosta kengî şair dibîte dehulqut? Şair dema şairekê lawaz bît, dema kesetiyeka lawaz hebît, dema berjewendxwaz bît, Yanî hez ket berjewenda berjewenda xwe ya taybet ser şi'r nivîsîna xwe dabêxît. Me nimûne jî gelek mişeyê heyên ku şairiyên bûyne dehol qut bes wek min were çi şair bît, rojnamenivîs bît, hunermend bît vêt ev e milkê neteweyê xwe bin, miletê xwe bin. Ji ber ku şair yan hunermend stranbêj ev e Dema dema karekî diketin rengî ev karê henê piştî 10 sal dî ew ew buqlêdana wî yan ew hizba wî yan ew kesê ew pê dinivîsîtin ew kesê henê nemînîtin. Renge ev kesekê baş bîtin sibehê bîte kesekê kirê tingê şi'ra wî jî namînîtin. Nivîsîn jî û rexnegir û ewî dî jî sibehî sibehî dê dê bi rengekê Rengekê neke tevî dê li ser wî hête nivîsîn. Hosan şair jî berzed bin, stranbêj berzed bin, hunermend berzed bin, namînin wek nav. Mamosta demê me jî berev dûmahîkê ve diçêt yanî tu paşeroja helbesta kurdî çawa dibînît? Paşeroja helbesta kurdî ez bar dikem hemî tişt nûke me Komeka helbestanî hey me komeka şiiranî hey hemî wek bêjingekê yê darbaz bin yanî sal bi sal derbaz bin. Hindek di bêjingê de hêne xarê û hindek jî dê dê mînin. Eva dimînîtin ekî dê navek jê peyda bî dê ku sibehî vekolîn ser bêne kirin sibehî ev navê wî di nav pertûkan de bibînît. Evên din jî dê hêne ji bîr kirin. Belê mamosta em zor spasiya te dikin. Ku tu mêvanê me bû evro li vê vê dîdarê. Zor zor spas bo te careka dîtir. Bînerên hêja bi vî awayî em gehiştin dûmahîka evê xelekê ji bernameyê Aso heta em û hîn û dîdareka dîtir bimînin şad û bextewer. Ez dibêjim kesê ji we guh li şikestina wî tiştî nebû. Çimku wê rojê hîn ne digel min bûn. Nûke jî hîn ne digel min in. Ez tinê me û tinê ya tî û ez. Şevên me pijmartina stêran vediborin. Derketinan jî em pêk veyne. Li kafîtirya em ji êk qehwe vedixwin. Li cadan jî piyasên me êk in. Ez serekî dihêm û ew serê dî. Ne ez wî dibînim û ne ew dizanît ez heme yan ne. Ger bo me helkevît dikeyne şer. Xeberên reş û li bin kevşên êk û du diçîn. Serên xwe danîne ser ranên êk, rondikên êk paqij dikeyn. Her cihekî bîn cî bû êk û du digirîn. Her roj ez vê ristê dikeme babetê nivîsînekê û ez nizanim kerbê jê helgirim yan tolê jê vekem. Ez xwe nakujim ji ber ku tu her roj carekê min dikujî. Eger bizanî yan ne, her roj ez bi xwe vê gotinê dibêjim, Evro min hest tiştekî dikir şikest. Dengekê gelek ciyawaz bû. Dengê şikestina çi şîşan venediçû. Wek guldaneka ji hemî tiştekî hatiye çêkirin. Firçê hemî werzan lê hatiye xişandin. Ya renga û reng, bêhna gulan, dûyratiya temenê destpêkirina çûrûka me bû. Li ser mêzekê, li pêş çavên min û te hemî rengên wê sorî û rengê aşiqan bûn. Nizanin bîra te maye yan ne. Me pêk ve ew reng kêşa bûn. Guldan diket, li ber çavên me diket û bê pêjin dima. Kesê çap lebo lê nedidan. Çimku holeka vala bû. Xir me jî, xwe me jî çapile lêdan ji bîr kiribû. Ji wê rojê min hest şikestina gelek tiştan kir. Min nezanî lêk bideme ve yan wek yarîkên zarokan têkelî êk bikem. Min nedizanî tu li min biborî yan ez bergiriyana lêborînê bikem. Nizanim bo ev cadde wek xwe dirêj nemaye. Carek destê min bi destê te da û carek destên min bi kemerên me ve. Li ser wan şisteyên min û te lê siyaset kirin. Pêngavên min yên xişên û hemî tiştekî xav dibînim. Yan wan kulankên mefût û bi xwe lêgirtîn maçên te lê nabînim. Ez hez dikem digel tiniyatiyê dê hebim û digel malavahiyê kem. Ji ber ku ew li min li pêş xwe diêxît. Di kombûnan jî min li rex xwe danît. Xwaringehan jî li bên zeytûnan dihavêde devê min û demê ez xewinan jî dibînim ew laye.